Weka nêrînê û tiştê em ê dibihênin û em jê fêm dikin ev ne cara berî ya û em bawer nakin cara talî jî bê hêrîşê Tirkiye li ser Êzîdiya û ser Şingal ameten bê ferq û cidayî. Gelek cara me em dibihênin êrîşê teyarê Tirkiye li Şingal diqesifînê û xelkekî medenî, xelkekî sivîl tê kuştin. Em ne dibêhnin mesele cêşekî de, mesele ke niha cêşê dewletê, dewlet û dewlet cêş û cêşek û dibikuje, em dibêjin dewlet weka Ûkranya û Rûsya dewlet dikene şer. Bes em dibêhnin medenî têne kuştin. Weka doh em bêjin Sinûnê, teyarê Tirkiya li Sinûnê de bi hesab li miclisekî medenî de. Miclis çi ye? Ew jî medenî ne û miletê me ye û xelkê me ye. Te xelkî yanî bêje pkk tê de, pkk li vir nîne yanî xelkê Şingal a Êzidî ne, pkk dikî û Êzidî dikî. Ew kurkê sivîl ser bav rizqê xwe li mehelê xwe de teyarê mubaşir li wî da ê xwe ne hew jî pkk ye yanî ew kurkê kiçik li mehelê xwe de ser bav rizqê xwe emrê wî 12 sal. Yanî ew çi ji pkk fêm dike û wî kengê pkk diye û çi navê pkk jî ji ber nakem zanibê. Em dibînin dewleta Iraqê ameten a bêdeng e li ser. Vêca heke pîlaneke Iraqê bi Tirkiye re hene, heke misleheka wan hene, em dibênine bêdeng e û wekû dijî ameten dewletê cîhanê hemû ez dibênim ne mesel cara beriye yanî nedîtîne. Gelek cara teyarê Tirkiye hate Şingal alemeke sivîla bê guneh teyare lê daye kuşte. Em dibênin ameten dewletê cîhanê yek jê deng nake. Çi re bêdeng in em nizanin. Ez dibêjim yanî çi re em êzidî ne deng nakin em nizanin. 2014 ferman me rakirin kesî heta niha cinosayê re elesas em derbas ben. Ser fermanê re ferman çû ebirî em dibênin niha mesela fermaneka nû li ser me dişikilînin. Weka çawa yanî çaxê teyare heka her meh carekê û du care weka her du meha carekê du cara sê cara teyare bê minteqeka me alemeka sivîl teyare lê bide bînayekê mehela şari'ê de li sûkê de li mala de deh panzdeh zilamî sivîl bikuje birîndar bike ev jî fermaneke yanî sebeb çi ye? Ma na tê kursî dewletê birina û ne ma ti alem kuşte û ne em şêr dixwazin. Sebeb çi ye Iraqa bêdeng e em nizanin. Yanî ez dibêjim pîlanekê tê 100% weka siyaseta wan tê de heye lazim destê wan jî tê de heye. Ke destê wan tê de neba ez dibêjim Tirkiye nikarî her rû bê Şingalê biqesifîne û alemeka medenî bikuje. Meclis kî tê de bû? Ez bûm, tu bû, yê di bû, alema medenî bû. Ew kurek alem sûk û dikan û mehelatê xwe careke dî alem newêrê mehelatê xwe jî veka. Heke teyarê mehela biqesifîne, şar'a biqesifîne, malê medenî biqesifîne. Ev şixuleka gelekî bi zehmet e. Em hêviyê dikin ji dewletê Cîhanê ji dewleta Iraqê bêdeng nemînin. Heke berê fermanekê re em niha li fermanekê re derbas bûne. Heke yanî vê halê ji fermanê pîstir me dikin. Sebeb çi ye? Me çi tehdîl kesî nekire. Me çi xisar yekî nekire. Me telba kursiya yekî nekire. Yanî nehêlin heta min li malê xwe de malên me jî nemane. Em li malê alemê de ne nehêlin li malê alemê de jî bieyîşin. Em Vê daxwaziyê dikin ji dewletê Ewropî, dewletê cîhanê, dewleta Iraqê van êrîşa bisekinînin û helekê biavjîn nêv û em dubara ê çoyî şehîd bûyî em dibêjin Xwedê birehimînê û birêndar jî em dibêjin Xwedê lê bike xêr. Haka Şingalê diqewimê ser van teyarê de ka li Meclisa Gel dayî ya Şingalê. Ez bêjim weka Meclisa Gel, Meclisa Êzidiya ye her kesî bê ferq û cida tê mesela cihê xwe tê de digirê, ne girêdayî hizbekê ye ne tiştekî. Weh ma dî mesela çend Iraqê û cîhanê hemî dî ev zarok şehîd ketên. Ew zarok çê çê dembê wî hebû. Ew zarok ne endamekî mesela girêdayî hizbekê bû ne tiştekî. Li vî alî de hikûmeta Iraqê jî ez dibînim a bêdeng a. Li vî alî de wextê mesela burdimanê wextê qesefkirîn hikûmet bi xwe hazir bû. Elama Iraqê ev îhana dewleta Iraqê ya. Wextê ser vî tiştî mesela hadir dibe û bêdeng dimînê. Tirkiye mistemir miletê Êzidî hedef digirê. Ez dibênim cîhanê û dewletê Ewropî û Iraq hikûmet bizzat hikûmeta Iraqê ya bêdeng a li hemberî vê rewşê. Li aliyê dî jî hinek pîlan hinina ser çayê Şingalê têne meşandin. Em bêjin weka do li derê navenda Asayîşa Êzîdxan muzaherek hat. Li wî çaxî wextê mesela êrîş kirin artêşa Iraqê ser micemeyê me, ser dayîka, ser gundê me. Ez dibêjim heka artêşa Iraqê bersiva wan daba, mesela hemberî wan muzahere çêkiriban ew bi êrîş çê nedibûn. Ez dibêhnim mesela alî nava divên miletê Êzidî xwe bi xwe Xwe bidin kuştin ev jî pîlaneke ser çayê Şingalê tê meşandin. Hêviya min ji miletê min hene çîxekî li xwe vegerên, siyasetê fêm bikin. Ev hemû pîlan e ser çayê Şingalê têne meşandin. Zarokên me hedef digirin. Êzidî nahêlin pêş de çên. Li aliyekî hûn bênin kampa çi diqewimê daî nîne zilam her tiştî zelal e li van fêsboka îro şerê taybet e li ser çayê Şingalê tê meşandin hêviya me ji miletê me heye li fikrê xwe vegerên bes e ji vê qirkirinê ji be ji ev êzidî yanî hedefa wan êzidiya bihelînin êzidiya ji çanda wan ew kirin çi ji aliyekî ve çînine Ewropa çi ji aliyekî ve Keçê me niha li Şingalên rêya minezama dîsa li wan DAIŞ'a vedigêrin. Yanî hemê pîlanê wan bi çend bi çend hewldanê wan çend hemî divêne Êzidiya bihilênin. Hêviya me ji miletê me hene çîxekî li fikrê xwe vegerên, Êzidaya xwe der derkevên. Yanî çi ji dembê wan zaroka bûn zarokî duwanzdeh salî keçkeka kiçik birîn bê dikandaran li nêva cihê sivîl de medenî qesf dikin. Yek însanî dî cida nîne, biyanî nîne li vê derê mesela ecnebî. Îro hedefa wan bes êzidiya bihilînin. Me hêvî heye ji miletê me van tişta rabin ser xwe li fikrê xwe vegerin heme alêya va dîsa fermana serê êzidiya û hêviya me ew e û silav û rêzê min ji we re.